Kes nebe kurdum mirin, kes nebe kurdum mirin, gor jindibin. Jindibe qezakede ala Kurdan, jindibe. Kurdum xelkê Kurdistanim, zimanê min Kurdî ye, bi hev re tilê me li jor. Tilê li jor. Hey Reqîb hey! Ez nebe Kurdum mirin, ez nebe Kurdum mirin, gor jindibe. Jindibe qezakede ala Kurdan, jindibe qezakede ala Kurdan. Em xwarin, herkes Jiyên li kêleka guhan tevlî meşê bibin. Ev çalakiyên ku ji bo ziman dibin, em li we tevan pîroz dikin û bi vê boneyê hêjayê ku em wan xebatên ziman perwerdê yê di pêngava şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kiribû heta roja îro berdewam em bîrin ser ziman. Ku çawa bi zehmetî me dikarîbû bi gelê xwe re, bi mamosteyên xwe re, bi zarokên xwe re em bikaribin vê pêvajoyê bimeşînin ku malbatê me bi destê zarokên xwe digirtin û tanîn dibistana mamosteyên me bi fedakarî bi xebatekî bê hempa bê bedel kar û xebatên xwe dimeşandin ku bedelên pir giran me di asta wê şoreşê de ku şehîdên me bi xwîna xwe tîpên zimanê Kurdiyê xêz kirin li Rojavayê Kurdistanê ji bo wêna ew kar û xebat bi serkeftin heta roja îro derbas bûn. Çi saetên ziman bûn, çi perwerdeya bi zimanê Kurdî bû, çi avakirina peymangeh û akademî û zaningehan bû ku ji bo mafê zarokê me hebûna gelê me yê Kurd li Rojavayê Kurdistanê were der û bê parastin, ev xebatana hemî hatin meşandin. Gel bi zimanê xwe heye, bi zimanê xwe hebûna xwe diyar dike, bi zimanê xwe. bike. Wê tu kes wisa rehet hebûna me ji me re diyar neke ku em diyar nekin. Zimanê me di destûra Sûriyeyê nû de were cihkirin, zimanê kurdî bibe wekî zimanê fermî û zimanê duyemîn di Sûriya nû de. Îro jî ev gelek ked û xebat ji bo me tên xwestin ji bo ku em mafê zarokê xwe bi zimanê kurdî biparêzin. Ev ê zimanê xwe kurdî wê zimanê me yê bingehîn be, wê parastina yekemîn be û zimanên din jî wê ji me re bibin alîkar û wê ji me re bibin serkeftinên her mezin. Îro rojek herî pêwîst e, rojek herî giring e ji bo gelê me. Di vê rojê niha de gelê me li ser piya ye, dawa mafê xwe dike, mafekî rewa, mafekî bingehîn, mafekî ku hemû cîhan karibe bi zimanê xwe biaxive, gelê Kurd jî di Sûriya nû de karibe projeyê xwe yê ziman ji sefên yekê heta bigihin destên herî bilind kar bîne. Di rojavayên Kurdistanê de me xwest ku îro em cihê xwe di nav gelê xwe de bigirin, em tevlî meşê bibin, tevlî çalakiyê bikin, em neçin şahiya çênekin, ji ber em nêzîkî dilê dayikên girtiya bibin, nêzîkî dilê dayikên şehîda bibin.